Ev gundê Xasika Millayî, gundê Xasikê di bêhna Amûdê û Dirbêsiyê de yî. 9 kîlometr rojhilatî Dirbêsiyê, 15 kîlometr rojavayî Amûdê û 3 kîlometr dûrî sînorê Tirkî. 15 mal in dora Anka tê dimane ew gundekî ava bû kevn gelek xelk hene bi seda nifûsa wan xas kamilayî lê anha 15 mal tenê tê dimane bêtirî wan ji êla Badînan wekî din êlê din jî hene gundî ne. Bêtir îtîmada wan ser zîraetê yî û ser xelkê wan î ê derve dişuxulin. Ehlê Xasikê pir merd in, pir welatparêz in û ji hev hez dikin. Spas ji we.